Bi rastî ez bi destûra we û bi destûra temaşevanên we ew biraderên me ez dilê wî maç dikim. Bi rastî jî mala wî heza car ava û ew der Kurdistan e û Kurdistan heza car ava. Lazim e ku dagirker bizanibin ku ew axa ku wek fena mîvan ew ana lê ne, ew axa ya wê weka Kurdistan qebûl bikin an jî an jî di pêşerodê ji de wê bibin cîranên Kurdistan. Ya wê Kurdistan weka xwe bira qebûl bikin, xwişk û bira qebûl bikin yan jî ey bibin cîranê Kurdistan. Ji bona wî bonê ez bi bîr û bawer im Seddam jî Kurdistan nas nedikir. Aqûbeta Seddam diyar e. Ê bahsa rejîma Baas ya Sûriyê jî Kurdistan nas nedikir. Rewşa rejîma Baas îro li Rojhilata Navîn diyar e. Mixabin, mixabin lazim e ku em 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 baş têkin bîra xwe ku 1000 sal e mixabin Kurd destê xwe nê xwişk û biratiyê dirêjê wan kirî. Bi taybetî ev 100 salê me yê paşîn e ku em ji bona xwişk û biratî, ji bona jiyanekî hevpar, ji bona ku ku şer û mirin û pevçûn çênebe ji bo xatirê ku Kurdistan bête naskirin, nasnama me bête naskirin, zimanê me bête naskirin. Lê mixabin ew ji biratiyê fehm nakin. Mixabin ew ji xwişk û biratiyê fehm nakin. Binerin opozisyona ku em bijin yê herî xurt yek jê Meral Xanim e. Meral Xanim Kurdistan nas nake. Yekê ku dibêje ev dera Kurdistan e, hê Meral Xanim nebûyî îktidar tê de binçavkirin. Gelo tu bibî îktidar wê tê çi bi serê Kurdan bikî? Ji bona vî bonê lazim e ku em em Kurd li her çar perçe Kurd da Kurdistan hêşyar bin ku mixabin ew xwişk û biratiya me qebûl nakin. Ew me weka xwe nabînin. Ji bona wî yekê lazim e ku em em li koka xwe bizivirin. Em li koka xwe xwedî derbikevin. Koka me Kurdistanî ye. Koka me Kurdistanî ye û Kurdistan jî neçar e. Kurdistan yek e. Ew sînorê ku hatine danîn ji bav û kalê me nepirsîn. Ji me jî nepirsîn. Lê îro îro lazim e ku em Kurdistan di dilê xwe de, di paxila xwe de binexêfin. Di hişmendiya xwe de binexêfin. Ku em Kurdistan têkin paxila xwe, ku em Kurdistan têkin dilê xwe, ku em Kurdistan têkin mejiyê xwe, fena ew biraderê me yê ku kirî. Fena kek Cemîl ku ku em wakino bikin, em giş wakino bikin, bi bîr û bawer bin tu dagirker netiwane Kurdistan tune bike. Hetanî yek Kurdekî hebe û hetanî dilê yek Kurdekî hebe Kurdistan wê di wir de bijî. Û bi îzn û qeweta xwe de, bi tifaqê, bi xebatê wê mayînde jî bibe.